Ji Elmanyayê mêvanê min rojnamevan Mihemed Diqûrî li gel min e. Dem baş kak Mihemed. Dem baş, xêr be. Serçava. Kak Mihemed, tu dibînê zengilê metirsiyê li ser hebûna Kurdan lê daye li Rojavayê Kurdistanê? Belê, bi rastî ev zingilê hanê gerek berî aneka bi wextekê çêbiba. Em dibînin û em dişopînin ev mesela hanê ji demek dirêj ve. Ev mesela hanê gerek bi rastî yanî tesîra wê ne wê li roja pêşa Rojavayê Kurdistanê bi. Belê. Tu dibînê sedema wê çi ye valabûna Rojava ji ji Kurdan? Ewlehî ye yan jî iqtîsadî ye yan jî ji ber çi ye? Destpêkê de diyar e ku ev hemî yanî bendorê xwe dilîzin. A yekemîn mesela aborî ye û rewşa Sûriyeyê bi tevayî ye. Yanî rewşekî zor e û xuya ye ku bi yanî bi nêzîkayî bi dawî nayê. Eva hanê bendorekê dilîze. Miletê Kurd ê piraya wan î mabû di yanî li Rojavayê Kurdistanê wan. Ewana bêhna xwe dan û xwestin bivînin ku çareseriyekê bivînin. Ew çareseriya hanê nehat û çê nebû. Ji bo vî hawî ve gelek ji wan xelkana ve û xelkê ê ê mabûn di erdê de ana hêdî hêdî ve vedikeşin û derdikevin. Yek ji sedemê ê sereke yê ê ez dibêjim neveşartî ye. Got ew tiştê ê PYD pêk tîne li Rojavayê Kurdistanê. Yanî yek jê ew mesela leşkerî tecnîda eskerî a ferz dike ser xorta. Ew xortana ga ê ne muqtene in bi van programê hanê û bi van tiştê ê PYD dikin. Evana mecbûr in derkevin. Mixabin ew xelkê wexta derdikevin mecbûr in erdê xwe û xaniyê xwe û Milkê xwe bifiroşin û eva hanê giştik dikeve nakeve ji bo pirsgirêka Kurdê Sûrî yanî ti xurtbûnê nade ji ber gava wexta miletek di erdekî de tune be ew hanê xisarê ji bo wê pirsgirêka hanê ve û gava pêşeroja Sûrî vê wê xerabtir bibe. Belê, gelo tu nabînê ku li Rojavayê Kurdistanê yanî aste yan jî arasteya derketina xelkê ya Kurdan tenê ye? Kurd tenê ji wê derê koçber û penaber dibin. Ji ber çi? Ti sedemê vedigerîne çi? Ana em bi rastî biştexilin na koçberî bi tevaya mileta çêbûye. Yanî miletê ereb wek min a miletê Kurd ve ye jî. Bes miletê Kurd ve ji ber berê problema wî yanî a hebûna wî di dewleta Sûrî ve tune bû. Yanî ji berê ve em zanin ku Kurd bê nav in û bê û bê bê yanî îmkaniya yanî xwe nedîtin di dewleta Sûrî di wexta hukmê Be'es de. Di pişt re yanî hêvî mezin bû ku mesela pirsgirêka Kurdî ve cê xwe bistîne û milet li wê dekê karibe yanî bi hevdû re vê derfeta dîrokî pêk bîne û tiştekî baş qezenc bike. Mixabin hevalên hatin hatin Seytera ser Rojava kirin, ew xelkana hatin bi rastî siyasetnî kirin dijî hebûna Kurda li wê dekê ve û ew mesela hana ve mesela îca mecbûriya xelkê ve ku direvin îca ew revan nihanê cî wê erdê xwe û emlakê xwe difiroşin ew giş tesîra xwe dike. Belê Kak Mihemed, tu nabînê sedem newê bêhtir ji aliyê siyasî ne ku hin alî xwe li wê derê disepînin û biryarê xwe ferz dikin wek leşkeriya neçarî te jî tenha behsê kir ku ew ew biryar bi ser Kurdan tenê tên sepandin. Temam yanî ana ka go em bişopînin. Mesela yanî em em wilo bi şêweyekî wilo dîrekt dibêjin yanî gava wexta go qanûna tecnîda eskerî derdikeve û bes li xortê Kurda digerin. Mebest jê çi ye? Di mentiqa gava wexta avaya nek ji bo xatirê ji bo xatirê ev xelkê ê ne bawer in bi vê kar û û karê PYD ve û nerîna PYD ve ev xelkana hemî birevin. Yenî û sînora sînor vekirbûn û sînor û ca ew ew ê xelkê dixwazin derkevin jî qaçaxçiyê wan hene û ew qaçaxçiyana jî pere heqê derketina vê miletê hanê ji derve dikin. Yenî ew hanê biryara wan a Çi yekî ne bi me re ve bera derkeve û gelek cara Serokê PYD ev mesela hanê anîn ziman. Yanî gotin gava gava êk navê û nerînê me nake karî derkeve bera here û mixabin ev serê me hatiye lê ez vê ne hew dixim histê PYD dijî. Mesela çi yekî distê wîna di mesela Kurdê Sûrî ve ve ji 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 hemû perça ve ew jî mesûliyeta xwe tehmûl gerek bikin ew jî mesûliyetê rast Mesûliyeta we çi ye? Yanî kî berpirs e? Belê, kî berpirs e ji derketina xelkê û valebûna Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan? A yekemîn, yekemîn serokê partiyê me mesela. Gava wexta ke ev miletana dibînin ku serokê partiyê wana hemî derketine û reviyan û koçber bûne û miletê û aîlat û famîliyê xwe hemî derxistine, ev xelkana wê li serokê partiya binerin wê bikin wekî qiyas ji xwe re. Wê bêjin ev însanana derketin û em em bi tenê hiştin. Yanî gava wexta ke em bêjin her serokekî partî di gundê xwe de rûnişta û di nav miletê xwe de ba û hewl bida ku ge Ge xelkê li dora xwe vehewîne, me negotî her tişt bi leşkerî safî dibe. Ev tiştaya nekirin. Kak Mihemed, serokê gelek partiyan li Rojava mane niha. Yanî ez dixwazim li Rojavayê Kurdistanê mane. Ez dixwazim nas bikim ji ber çi sedem kî ye? Yanî çi ye sedem? Ne maqûl nîne kes bêje çima filan kes derketiye ez jî zê derkevim. Belê eva hanê eva hanê mesela ev mesela hanê nefsî yanî gava wexta dibînin ev piraya xelkê piraya partiya piraya hêz hêzin partiya piraya wan derketine min çilo derneketine were li Amûdê binerin li Dirbêsiyê binerin li filan û li Hisiça û li Qamişlo û Efrînê û Kobanê binerin piraya hêzên kurdî êk ne bi PYD dikaribin tewafuq bikin derketine ew xelkê mane ew xelkana Însanî bi ra welatparêz in û xelkînê di hewl didin ku tiştekî bikin. Em ku bixwazin em piştgirtiya vê bikin, em meselê bi rastî bêjin. Yanî ku gava ev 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 mesela a bi aliyê bi alî partiya ve mesela dive mesela ku gava xort derfeta kar û şixul û û pêşerojê nebîne û tiştekî nikaribe bike ji xwe ve ew bi xwe diçe derdikeve. Belê. Belê kak Mihemed Duqurî rojnamevan ji Almanyayê til gel me bûyî. Gelek spas.